Ew ê hakî em du kîlometre û nîv ji gund dûr în. Ê em hatine ser mezrayê xwe, mezrayê me ye. Em evê hakî di devê Xurib yolî ye. Em heyne nêzîkî 30 malî li ha heyne. Camiyê me tune, qare, qişe, tu îmkanê me tune mesela em biçîne camiyê gund. Camiyê gund jî ciyê cim'e û cemaetê jî, xutbeyê jî, bayremê de jî tu gund e. Me evê ha jî Allah rizası için me dest avêtiye ji bo Xwedê me başlemîş kiriye. Me qatekî tezî evî ê me dire Quran qursî, abdestxane, cinaze yê xeme. Me evê takê Allah rizası için me çêkiriye pariyekî ji gûcê me zêde ye. Allah rizası için xweyê xêran ku ji bo Xwedê ne ku destê wan dirêj e yardimekî bidene me ji bo Xwedê. Em evî dixwazin ji misilmanan ji gûcê min jî zêde ye çi îmkanê me hebî hetan hemû xulamîşê kiriye. Ez jî dibim Allah rizası için. Kî ku ji bo Xwedê destê xwe dirêj dike Xwedê pêxember jê razî bî ê ku dirêjî nake Xwedê pêxember wî me mibarek jê razî bî. Me mibarek Xwedê ala xêrî bixî nesîbê her misilmanê yê me jî. Xurib yolî ye devê rê de rojê 100 însan tê re tê derbas dibî. Rojê en aşağı hema xurib yolî 100 însan tê dan li mêş dike. Sibê, êvarê, nîvro, merxeb, eyşa. Wer hasilî ê me avî wî jî elhamdulillah me aniye. Boy Xwedê me erdî wî jî standiye ji dewletê mîlî emlakê me perê wî jî daye. Îmkanê me êdî tine kî îmkan dikerê ji boy Xwedê ji me re demir, ji me re çîmento, ji me re beton, ev ê takî Allah rizası için kî ji me re bibî yardımçî Xwedê pêxember jê razî bî. Lan miftîlixê jî yardım dixwazin, miftîlixê jî yardım de me 10 milyar pere de me. Devletê me ser serê me qedîm bike. Xwedê eksik neke devletê me. Wallah çi imkanê devletê jî bibî Allah rizası için özel idare. Özel idare her çeşit, her türlü yardımê vî camiyê hakê kiriye. İca vî gavê hakê ji destê me pariyekî ji gûcê me zor e. Ji gûcê me zor e. 600 qere mître ye. Allah rizası için kî xweyê xêran heye ji bo Xwedê ye. Bila destê xwe dirêj bike ji me re yardım e. Demir bistînî ez pere jî naxwazim. Bila hema sade beton ji min re bişeynin, ji min re demir bişeynin, ji min re yani îthaciyekê camiyê Allah rizası için çi ji destê wan tê ji bo Xwedê ye. Ez evî ji wan dixwazim.